Bi helkefta Roja Cîhanî ya Zimanê Dayikê li jêr çavdêriya Kolîja Ziman li Zankoya Duhok, Simpozisyomê Zimanê Dayikê bi samanekê giring hate encamdan û di vê çalakiyê de behs li zimanê kurdî yê resen hate kirin û çawaniya parastina zimanî. Mamostayên zankoyê jî dibêjin, pêdivî ye li ser astên bilind kar ji bo parastina zimanê kurdî bihête kirin. Taban ev bobete pêdivî ye ne bi tenê zanko girîngiyê pê bidin. Çunku ziman ne tenê girêdayî zankoyê ye. Pêdivî ye rojnamevanî gelek girîngiyê pê bidin. Pêdivî ye dibêjin her navendek, saziyeke hikûmî ya nehikûmî ya ku serederiyê digel zimanî diketin. Zimanî bi kar tînîtin. Pêdivî ye girîngiyê pê bide ji bo hindê ku em bişên em çend danûstandinê bikin, çend aktîvîteya li dûr vê yekê bikin, em dê şên pitir nêzîkî şêwazekê bîn. Me pêdivî ev roke pêwîstî bi ferhengeka neteweyî niştîmanî heye. Ewan peyvên hemiya di nav ferhengekê kom bikin ku bo ewê kurd ev zimane bête dewlemendkirin, bête rêxistin ser û şinî ve. Eve jî vedigere ji bo kar û erk û ser milên akademiyên û nivêserên kurd dibê rolekê zor zor mezin di vê çendê de bigêrin. Ji layê xwe ve mamostayeka Zankoya Duhok dibêjî, divê saziyên ragihandinê jî rolê xwe bibînin bo parastina zimanê kurdî. Ta nûke giştî astê zimanê kurdî ta radekê baş e, xirab nîne, taybetê li Herêma Kurdistanê. Çunkî li medresê me tête xwendin û em wekî dibêjin nivîsîn û axiftina me bi zimanê kurdî ye. Belê hem ca metirsî li ser heyîn, taybetî jî em heke em ev rike di weqayê xwe de seh keynê, Medya medyayê de an jî bêjin televîzyon û wana de dê sehkenê gelek zaravê nî tên. Ev zarave jî rastî vê rêkxistinek hebîtin. Her her qenatek her kenalek bi şêweyekê van zarava bi kar tînitin. Li her cihekê bi şêweyekê tête bikarînan. Rastî jî ev e vê tin ser astê bilind em xwe li van tişta bikêne xwedan. Hejî bêjin ku salane di vê bîreweriyê de li seranserî cîhanê çalakiyên cûra û cûr girêdayî bi zimanê dayikê ve dihêne encamdan. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.